Ew projeyên ku di rêkê de çi ne dê bêne cêbicêkirin, rawestandina projeyan hebûye, karîgerî li ser wana hebûye ku neşên karê xwe berdewam bikin ji ber nepêkînana hikûmetê û kabîneya dehem heta nûke. Vê mijarê zêdetir digel berêz Endazyar Xedîce Mihemed rêvebera rêk û pirên Duhokê payekî rasta xwe ku dê ji Duhokê digel me de bin behs bikîn. Cenabê Endazyar gelek gelek spas ku hûn digel me de ne. Nêvbera kabîneya nehê bû dehê. Ne pêkanîna kabîneya nî karîgerî li ser projeyên rêk û pirabiye yan jî berdewam kar ser tête kirin bêyî rawistan û bêyî gîrobîn. Silav spas bo te û bînerê te jî. Projeyê me eyerê guherîna kabînê çê rawistan tiye de çê nebûye. Projeyê rêkê reîsî evê di kartê de hate kirin hemî berdewam bûyne. Çi kartê kirin li ser nehatiye kirin û Hikûmetê me çi kêşe li ser nebûyne li ser vî babetî. Temam. Yani eger hû sabit li demê xwe yê diyarkirî de renge zî ji zîtir jî. Bo nimûne ez projeyê stratejiyê cûtsayîrkirina rêka Duhok bi Edrê em behs bikîn. Demê xwe de dê temam bit yan jî berî hîngê. Çi pirsgirêk nînin ku gîro bibit. Proje rêka Duhok ba Edrê li dîv bernamê xwe û berî bernamê xwe bi rê ve çîtin. Rêja encamdanê li dîv bernamê bû danaye û berî hîngê ye jî û çi kar têkirina hikûmetê li ser nehatiye kirin û eger çi kêşe nehêne di rê de em çaverê ne înşaellah berî bername jî berî wextê xwe jî temam bibîtin û çi kêşe tê de nînin û kar gelek astekê baş de li dîv daxwaz û pêdiviyê di me bi rê ve diçîtin. Ji rêka bi Edrê wê ve yanê tu bêjî heta Şêxan û zêdetir jî bo rêka di nêvbera Dihokê û Hewlêrê. Plan heye di kabîneya dehem de ew jî bête sexbêrî kirin çunkî nûke jî pirsgirêk li wê cadê heye bi taybetî jî şofêr gazinda dikin. Plan heye ew jî bête sexbêr kirin bête nûjen kirin. Me rêka Duhok Hewlêr her du rexa da em kar tê da dikin çunkî rêka Duhok Hewlêr ji her Duhokê heke tu di derwaza Brahîm Xelîl dest pê bikey heta digihîte Sinûrê Hewlêrê du mesarê tên êk ji wan mesara ew mesara eva rêkê serit bi cî kar tînin ku ew êtî tê bû Baedirê bû Şêxan heta bi Rûvya û twê re çîte çeme û seyarêt bar hergir vî mesarê dî bi kar tînin evê ku dihêtin Alûka Bedrîkê Şêxan Berdereş Kelek. Vê gavê kar ser van her du rêka tête kirin. Rêka eger rêka ba Edrê êtî temam bibîtin tu şê bêjî rêka seyarêt biçîk hemî bi carekê dê bîte cûtsayt û eger rêka Berdereşkelek ku ew jî yek ji van proja ye ku li kabîna nehê dest pê hatiye kirin û cenabê serokê hikûmetê berê binyatî bû danay. Eger ew jî temam bibî rêka barhelgirê jî bi êkcarkî hemî dê bîte dûsayt. Yanî êk ji kêşêt mezinê di parêzgeha Dihokê dê çareser bîtin van her du rêka. Û her wesa ew parçeya cenabê te amaje pê day kefte di mabeyna Mifreqa Baedrê heta Rovya. Saydek ta nî hatiye çêkirin yê li dî standera ye û sê lê ne. Bes saydê dî du lê ne û geleka kevn e û berdewam bin sexbêrkirinê ye û ne li dî pêdviya hatin û çûnê ye. Eve jî me di bernamê me de heye ku plan hatiye danan ku ev meşrûe jî careka dî saydê kevn jî bihête venîjekirin wek saydê nî lê bihêtin. Gel çêkirina wan êktirbirêk ser şari'î da ku cade selametiya cadê jî bilind bibît û bibîte astekê nîvdewletî û xizmeta hemî hawilatiyê parêzgeha Duhokê û Herêma Kurdistanê bi giştî biketin. Gelek baş e. Cenabê Rêveberê, yanî gelek cara wextê em behsa hatinûçûna di nêvbera du parêzgehan de dikîn, gelek şûhêndê mezintir e bi tenê hatinûçûn be. Peywendiyên komelatî ne, bazirganî ye. Pevguhertina yanî her tiştî ye. Ji ber hindê gelek cara behsa wextî tête kirin. Ji Duhokê bo Hewlêrê heta şofêr di navbera xwe de dibêjin ez hindê de gihiştim du demjimêr û nîv a kêmtir zêdetir. Bes eger em wisa bidanîn ev rêke bi temamî sedê sed xilas bî yanî heta 2027 heke Xwedê hez kir. Dîv pêşbîniyê hey û ew rênmayên heta rêvebertiya hatinûçûnê jî danin, danana kamêreyên xal bo xal. Kesek ji Duhokê bi derkevit heta bigehite Hewlêrê Xwedê hez kir dê çend wext pê veçit? Dîv vê gavê rêka me Duhok bo Hewlêrê eger heta tu li dîv kamîra biçî û pabendê kamil bî bi rêveberiyê hatinûçûnê du demjimêra dixayînîtin. Ev çêkirina rêka ba Edrê dê bîte sebeb ku çêdibîtin çarêkeka dî jî ji rêkê kêm bibîtin. Ev dê kartêkirineka mezin ketin ser hatinûçûnê. Yanî teqrîben dê bite çend eger wisa bit? Eger çarêkeka dî jî jê kêm bit. Dîv pêşbîniyê min dê bîte saetek û 45 deqe. Dê bîte saetek û 45 deqe. Xêra Xwedê wextê xelkê Duhokê dibêjin. Baş e bo bo wekê dî hatinûçûna welatiyan bê trombêlê yê kesî çi plan hene we hîn weke rêveberiya rêk û pira gel aliyên din yên peywendîdar yanî amrazên veguhastinê ji bo Hewlêr û Duhokê çi dî hebin pasên nî ez nizanim yanî heta behsa çêkirina hêla şemendefirê çi zanim tiştê wisa di berê jî de hate gotin. Çi plan hene di dahatî de tiştê wisa em bibînî di nêvbera Duhok bû Hewlêrê Hewlêrê bû Silêmaniyê? Ev sebaret hebûna pasa ev pitir vedigerî bo wezareta veguhastinê teqrîben peywendî bi wezareta me û rêveberiya me ve nîne. Sebaret hêla şemindefirê jî li wezareta avedankirinê kart hate kirin ser damezrandina hêleka şemindefirê. Bes bizabit gihiştiye çi astê min wek kes pêzanî ser nînin çunkî ev li astê wezaretê kar ser Yani çi zanyarî li defa nînin. Baş ez behsa hem kompaniyên navxwe hem destê karê navxwe bikim. Berê cara gele cara wisa pirsgirêk hebîn gotin çunkî kompaniyên neyên navxwe ne yan ji destê karê navxwe nîne gele cara proje gîro dibin. Nûke çend ji sedê ya kar li berhem ji destê kar hemiyê navxwe êdî me pêtivî bi destê derve nîne bo çêkirina rêk û pira di nava Herêma Kurdistanê bi giştî de. Bi taybetî jî ez behsa rêveberiya we bikim. Xweşbextane vê gavê karê em dikeyn ev projeyê reîsiyê kar gel me dikin. Zorbeyê wan kompaniyê navxweyî ne û giheştine wî astî ku em dişên bêjîn gelek gelek kompaniyê derve baştir in. Hewl didin û berdewam in jî hewl didin ku ev kompaniya xwe pêş bixin. Astê teknîkiyê wan ê bilind e û ya ji wê baştir ew e ku ew endazyarê digel kar dikin, ew kadirê teknîkiyê digel kar dikin. Vê gavê yê hey yê biyanî jî yên nav de hey bes zorbeyê wan hemca kadirê navxweyî ye û înşeallah em te umîdwarîn vê pêşveçûna çîtin demeweyekê nêzîk de em bêminet bibîn kadirê derve. Gelek spas Endazyar Xedîce Mihemed rêvebera rêk û pirên Duhokê payekê rastexwe ên gel me dabûn. Spas.